Bismillahirrahmanirrahim. Avan kesê go dawa Kurd û Kurdistaniyê dikin goya ji xwe pêva kesî Kurd qebûl nakin. Wanê komünîst, sosyalîst, laîk, demokrat, ilmanî, HDP û PKK. Qet'iyen we qet'iyen heqê we tune ku hûn bêjin wela çima dewleta Tirk medyaya Kurdî qedexe dênê serê, yasax dike, qenalê me yê televîzyonê, qezete û dergiyê me çima digirê, heqê we tune. Yan partiyê me yê siyasî çima digirê, heqê we tune ku hûn bêjin. Hûn dibê fikir ve düşünce özgürlüği, azadiya fikr û ramanê, bila hemû kes fikirê xwe bêje. Na wela qasî ku dewleta Tirk musadê didê hûn musade nakin. Yani gelek gazetê we û dergiyê we û televîzyonê we û partiyê we yê siyasî dewlet musade dike jê re. Tamam car carna digirê. Lê belê hûn ji vêyanê şikayet dikin û heqê we heye jî û mafê we heye. Hûn dibê wela dewleta Tirk dewleteke faşîst e, nahêlê ku gazete û dergiyê me û televîzyonê me û radyoyê me, medyaya me hebe. Em jî ji xwe re siyasetê bikin. Êvaye dewleta Tirk di nava xwe de musadê didê û lê car carna jî digirê. Pane vî tiştî got ji we werê hûn ê xirabtir bikin. Vaye şeş heb hesabê min î TikTokê hûn avanê komünîstê, sosyalîstê, kafir, layîqê demokrat got eşkere eşkere hûn dijminayiya îslamê dikin û êdî xwe Kurd û Kurdistanî dihesibênin. Xwe bi rêxistina pkk û HDP'ê ve hûn digirin. Hûn hesabê min ê TikTokê hûn tehemul nakin. Min bi we re şer nekiriye, min bi we re herb nekiriye. Min nere işte sîlahê êrîşî we nekiriye. Min negotiye herin bi we re herbê bikin. Bila dewlet wa bikuşê, bila bi we re herbê bike. Ez tenê wên rêxistina we ya rêbaza we ya dijî îslamê ez rexne dikim. Ez dibê dawa heqê kurdî bikin ser çava lê di bera komunîstî û sosyalîstiyê û dînsiziyê û bêedebî bêheyayiyê di nav gelê kurdê misliman de bela nekin. Dawa heqê kurdî bikin bi îslamî, ne bi komunîstî û sosyalîstî û ilmanî û layîq û demokrasî, ne bi qanûnê Stalîn û Mao û Lenîn. Ez vêya dibêjim, min tiştekî dî negotiye. Ê li vêya jî hûn tehemul nakin. Ê naxwe TikTok ya we bana, va digel ku ne şirketa we ya, ne destê we de ya, mezin hûn tehemul nakin ku ê li hemberî we rexnê we, rexnê xwe bêjin. Ka ku êdî şirketa TikTokê ya we bana ji xwe qet û qet we musade nedikir ji ti kesî re ku ji xwe re tê de hesaba vekin. Hûn ne jî faşîst in.